Awarên Şingal li kampa Çemişko sinûrê qeza Zaxo bi çendîn çalakiya bîreweriya çar saliya komkujiya Koço û bîreweriya 11 saliya karesata Sîba Şêx Xidir û Gir Izêr sax kirin ku tê de ji layê amadebûan ve çendîn mûm wekû rêzgirtin bo şehîdên Şingal û taybet yên komkujiya Koço helkirin û çendîn hozan û stranên xemgîn hatin gotin û rûndikên amadebûan jî ranewestiyan. Bi rastî heybe ji dinyayê ye. Yanî ev sala a çarê bê û min kampa de li çadira de em vê sax kirinê bi cî bînin. Hûn hemû zanin ev sala çarê ye ve berî çar sala weke vê rojê bi ser Şingal de girtin, mala Şingal mîratê birin, bi hezara mêr kuştin, bi hezara jin bil bilexes gundê Koço mixabin gundê Koço ez bijim çi jî nema. Gelekê gelekê ilma ev zehmet e ka heta nuha keçê Koço li destê DAIŞ de mayne û heta nuha mîne û teqemenî li gundê Koço bi xwe de mayne yê di heka muxalifatê DAIŞê di heka mayîn daxwaziya me ji mujtemeyê duwelî ji hikûmeta Herêma Kurdistanê hikûmeta Iraqê heka xizmetguzariya vegêriya menteqa me tetbîqa cîyonosayde û vekirina keç û jinên me. Êdî bes e ev ferman û îbadê cemaî serê me de bin. Heta îro. Tenê me divê em kula dilê xwe derêxin û em bangawaziya xwe bigihînin her xelkekî, cîhatêk peywendîdar bi Êzîdiya ve rabin û çareyeke wan bikin. Ev bû demê çar sal e û heta niha êdî bes e. Li 15 Tebaxa sala 2014 xelkê gundê Koçojleyê terorîstên DAIŞ ve hatin komkujkirin û keç û jinên wî gundî jî ta niha wek dîl destê DAIŞ de mayne. Şêrwan Xidir Kurdsat News, Kampa Çemişko Sinûrê qeza Zaxo.